Temaşevanên hêja em diçin aliyê çalakvan Welat Kobanê ji bajarê Kobanê bi me re ye. Kak Welat dem baş. Welat Kobanê dem baş. Dem baş. Belê ser çava. Belê kak Welat rewş li Kobanê niha çawa ye? Belê rewş wek hûn dizanin ev êrîşa hovane ye ku dewleta Îslamî pê rabû ji 15 vê heyvê de berdewam e ta vê rojê. Bêhtirî 70 gundî ket bin kontrola hêzên dewleta Îslamî yê ku tê naskirin bi navê DAIŞ. Di ev sê rojên pêşketina wan hatiye rawestandin li Rojava her wiha jî li Rojhilat. Li Rojava li gundê Sûsekê hatiye rawestandin lê mixabin heta niha gundên Nêzîkî Kobanê ji aliyê Sûsikê ku vir de tê topbarankirin bi mûşekan, bi bi wek dibê qezayên debabê her wiha jî li rojava li rojhilatê Kobanê jî ta niha pevçûn carna carna di navbera hêzên Kurdî û bi li gel Artêşa Azad û Dewleta Îslamî re li gundê Eyn Bestê berdewam in sê rojan. Lê tiştê herî balkêş ku hêza Dewleta Îslamî dikarîbû pêş de were ji doh ta îro, Ji Kofî û bigihê nêzîkî Til Xezalê, gundê Til Xezalê yê ku 12 kîlometr li başûrê Kobanê dikeve û ew gunda hatiye topbarankirin ji aliyê wan ve û ana nûçe gihîşt me ku ketî bin kontrola wan ta niha em nikarin vê yekê tekez bikin eger ketiye bin kontrola wan an jî na. Yanî Til Xezal win ne ekîd in bê ketiye bin destê wan yan na? Til Xezal ta nuha ez zanim ji do da tê wek divê topbarankirin lê ta nuha nûçe gihîşt me ku ketiye bin kontrola wan lê tekezkirina vê nûçeyê ez nikarim ser wek berpirsyar bin ji ber ve Belê. lê mixabin ez bawer dikim rast e ev gotina. Belê. Kak Welat ji aliyê dî ve xelkê Kobanê yê ku şer dikin niha kî ne û çawa şer dikin? Belê ji te re bêjim ê ku şer dikin wek hûn dizanin hêzên Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê ye. Li gel wan welatî hene, li gel wan şervan Artêşa Azad hene û berî demekê hate ragihandin bi Kanal Furat hate ragihandin wek hevpeymanekê di navbera Artêşa Azad û YPG'ê de çêbû. Û ta niha bi hev de tûgeyên ku bi navê Artêşa Azad kar dikin tê naskirin bi navê Siwar Reqa û yekî din jî yeke din jî heye ew jî Kurd têla Kurdan tê de gelek gelek e Şems Şemer jê re dibêjin ew jî di nav wan de dixebitê Artêşa Azad û YPG'ê ne li gel wan jî şervan wek ciwan hene ciwan hene li gel wan kar dikin. Kak Welat ji aliyê çek ve tu ji me re behsê bikê tu çawa yanî ev Hêzên YPG û Artêşa Azadê li gel we welatiyên bi ware şer dikin. Çekê we hîn weke berê ye yanî tu alîkarî bi wan negihiştiye, nikarîbûn tiştekî bi dest bixin çi ji DAIŞ'ê bê yan jî. Mixabin ez wek çalakvan ji hundirê Kobanê deng dikim. Ev ez Îtîlafa Hemehengiya Sûrî ya Opozisyona Sûrî tewanbar dikim ku alîkar in bi DAIŞ re ser vê êrîşa wan li ser Kobanê ji ber ku ti alîkarî bi çekan an jî wek divê madî negihandin ta Artêşa Azad. Em dikarin bêjin ji heqê wan e, ji mafê wan e ku negihênin YPK'ê. Lê ne ji heqê wan e ji negihînin Artêşa Azad. Artêşa Azad nêzîkî sê çar eskerê xwe dist leşkerê xwe ez bawer im di hundirê Kobanê de heye. Mixabin ti çek negihîştin wan e. Çekê wan yê berê ne ku heger em wek muqarenakê bikin di navbera çekê wan û yê DAIŞ de çekê hêzên me, hêzên YPK'ê her wiha jî hêzên Artêşa Azad gelek biçûk in li gel hêzên wan. Bira welatî nexapin, tiştê ku dihêlê serkeftin ji aliyê DAIŞ ve çêbibe, çekên wan ê giran e, ne hêza wan e, ne ne vîna wan e. Ê hêla bi rastî ji wan vîna wan xortir e, vîna wan wan girê dide bi welatê xwe de. Belê. Belê zor spas kak Welat Kobanê ji bajarê Kobanê tu li gel me.